Dem baş temaşevanên hêja em carek din bernama Awazê Zêrîn li pêşberê we ne. Yên vê êvarê li ber ekranê Gün TV'yê bernama me dişopînin em silav û rêzê xwe ji we re pêşkêş dikin. Belê temaşevanên hêja me îro bi vê bernama xwe de bi rastî cudabûnek çêkir. Mêvanê me îro yek tenê ye. Ew jî em aniha dixwazin mêvanê xwe li we bidin nasîn. Dengbêjê me yên mamosteyê me yên hêja Ebdulayê Botî, Hecî Ebdulayê Botî wê îşev mêvanê bernama me ye. Em ana dixwazin mamoste vegerîn li ser mamoste bernama xwe bidomînîn ka wê mamosteyê me ji me re çi bibêjin. Belê Hecî tu bi xêr hatî. Xêradar bi. Ser seran ser çavan. Bi rastî ev çend hefteye me mêvanê me dengbêjê Botan bûn. Me dengbêjê Botan û Şirnex Cizîrê. Îro jî me xwest em herema Garisa. Ne herema Garisa bû. Em Gundê Êrkent. Belê em mêvanekî xwe ji herema Garisan mêvanê bernama xwe bikin. Anha em ê ji te kerem ke Berê em stranekî guhdar bikin, em te bila temaşevanê me te nas bikin. Mikrofona te ye tu karî bax. Ez Hacı Abdullah me ji gundê Yêrkent. Edî dengbêjiya min jî min ji bavê xwe dest pê kiriye girtiye. Bavê min dengbêj bî. Yanî a min bi xwe belkî hewqane hema me jî hêdî hêdî heta vê rojê aniye. Em dibêjin dewamî li Edenê ez ji mala mala dengbêja jî derê Em ê behsa jiyana we ya ya Edenê bikin. Em hema welê destpêkê stranekî guhdar bikin. Kerem ke ji me re ji temaşevanê me re stranekî bêje. Paşê em ê bi rewşa we û jiyana we û jiyana dengbêjekî metropola çawa ye em ê li ser wî baxivîn kerem ke. Belê tedî dengbêjiya me alê me yê herêma me ya Garisa de çeşî çeşî stranê me hene. Belê. Niha ez ê hema em dibêjî Wek çawa ebêjim wek peyzûka. Belê. Ez ê kî wele bêjim. Belê kerem kî. Ah le min way le min way le min way le min way le min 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 way le min آه ويلمين آخذ بلي وزمينو بخملكوها ويليه في عمري دهات بشومه آه دبلا يا خملك في عبايا ويلتها ولمس بين ذروه بين الليل هالي ويلي والله حكيمو كشكك كزينا ياي إذا شويها ويلي شو حتى الصبح هاي البابرين ما ياكل هات شوينا ما تهيلي هاي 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 أخذ ولا كل قطة وزيبها مرض ظلم تلو هاي لا من وهي لا من هاي أخوي لم ذبي وزبي ويل البخم لكافي وبارد هاتي بشوما ياي. Ey xemli kavî ubarî laya Ey temam li mispê dara çivelo Havaya Ax de belê Wala bakî lê dabî lê Eserê vat heşde loy Ey hali de Ey havala dile bile ويلي من حيفك وداز دهجا بخاب لا ده ويليش نكا نستلا يا يا إيه جوي فوري حتى صبي إيه لبر بردول مر بيز بن فلو آي لا من ويلا من ويلا من ويلا من ولو آه ويلا من دبي والله وزيه دبي رسول صلى الله حبيب الله يا ويلي وش ديني زوزاني عليه مكسيولو آه شيخ محمد قرنيس كتاب بركة حاضر الله يا إيه ده جوج برامج بالدرد بليه ويليه بسميه دش سامر كيف جديوني هاي پرسا کوی کلا باش بلدا خزب شورا جب بکیلو وای دهینه ویل خبردن پایزا کاره لابری مال خوش بگیو لمن ویل من لولاي Gelek spas Hecî dev û zimanê te sax be. Bi rastî gava ku meriv payîzoka guhdar dike, payîzok li ser rihê mirov tesîr dike. Yanî ew qeder di hundirê payîzokê de bi rastî melodiyekî xemgînî heye. Welê ye rast. Melodiyekî pir xemgînî heye gava ku meriv baş guhê xwe dide ew xemgînî jî li ser meriv bandor dike. Spas dev û zimanê te sax bi. Belê temaşevanê hêja mêvanê me mamoste Hacî Ebdullah heman demê de endamê mala dengbêjan yên Edenê ye ji Edenê heya vir ji bo bernama me hatiye em spasiyê xwe jê re pêşkêş dikin. Belê Hecî bi rastî Yani niha gava ku meriv dibê canan dibên dengbêjên Edenê, dengbêjên Stenbol, dengbêjên nizanim li ku yani tiştekî wa ecayip yani çewt tê. Yani yek dibê ma çi îşê dengbêjan li Edenê, li Stenbolê nizanim li ku hene. Yani lewra gava ku welatê me hat talankirin Her kes belavê cîgî bû. Yanî dengbêj tem ji welatê xwe, ji erda bab û kalê xwe belav bûn. Her yekî çûn ketin wan metropolan. Jiyana dengbêjekî di metropolekî de yanî tu em ê bên jiyana we li Edenê çawa derbas dibe? Hûn çawa dijîn? Çawa hunera xwe çêdikin? Yanî jiyana me ya şexsî Jiyana dengbêjekî yanî dengbêjek çawa dikare wan deran hem jiyana xwe bike û hem hunera xwe bikare wê hunera xwe biparêze. Niha ji xwe salên ewilê de em hatin me ti tiştî nedizanî û ne me kir. Ema zeman. Em der 20 salê me ye zêde em li Edenê ne. Piştra meqame derket, meqame jî dema çêbî. Navenda çanda Mezopotamya belê. Çûn bi seha wa derê wa ewa jî pirsa dengbêjê û filana dikir ya. Em çelibî me got em dengbêj in. Belkî tu jî bizanbî hingê wî çaxî tu xwe jî wê derê bî. Me ravê xwe em ket çûne meqamê pişt re mala dengbêja çêkirin. Em ketî mala dengbêja da. Yanî xebata min, îşê min Xwedê li çaxê em li memlaketê xwe jî li wetanê xwe jî yanî dewamî min dengbêjî heja dikira. Min dikira. Li pina ev bêjim pê sep menfeet kê ser derkê ne. Yani dengbêj çawa dikarin xwe biparêzin? Yanî jiyana wan di metropolan de çawa bi çi bi çi dijîn, çawa jiyana xwe debara mala xwe dikin? Niha dengbêjiya mesela dengbêjiya me em ne balî tiştê meaşkî derkî filanê ne. Te dê rojekî me heye em diçin wê derê wê rojê ka çi xizmet keve ser milê me em dikin wê dê em jî li xebata xwe ya malê mijîrin ka Yê ku diçe halê tebla xwe dişixulêne tîne, yê ku xaliyê wî hene digerêne, her kes kî awakî îdara xwe dike. Yanê dengbêjek ji berê her tiştê mecbûr e ku bi debara mala xwe bike, debara malê bike, gava ku meriv debara malê jî bike belê. Gava yê debara malê jî bike wê carê di hêla hunerê de nikare bi hunera xwe baş baş bike. Em dewamî ne li hêla hunerê de ne, ne li wê mijî. Em hem îşê xwe jî dikê hem jî carekê xizmet dikê halê em dikin. Baş e Hecî. Stranekî jî guhdar bikin. Bila. Em ê vê carê çi guhdar bikin? Te bi vê carê em ê lawikî bêjî. Belê kerem ke. Tebî li alê me Şêxêdînê dihebî, Şêxêdînê digotin. Belê. Ji Şêxêdînê gelê herêma da jî heye. Gelê her her herêmê dibêjin ama her herêmekî cuda ye. Lê ew stran yan kêjan herêmê be, kêjan herêmê çêkiribe tevahiya stranan jî. Yanê kê ji herêmê ew bûyer qewimî be, ew stran çêkiribin, ew herêm dengbêjê wê herêmê rastir û xweştir dibêjin. Xwedê te dê Hecî Şêxêdînê ye esl me cara ewilê me ji Mihemed Arifê Cizerî kiriye. Belê. Alê Cizîrê çêbî bi ez nizanim kû derê serê wê da ema pişra alê me bi xwe jî em dibêjin eruh. Gundikî em dibêjinê eruh li wê derê êkî di dua pê mane heşhev kir. Navê êkê Şêxêdînê bî navê yani yê dijî navê wî Şêxû bî. Eva her tika Şêx Mistefa bî yanî. Eva heş hevkê ev stirhan ser û hatiye gotin. Belê. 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 Kerem ke. Belê. Şêxê dinê rebene vejewaya axleye miyayê kir. Ela teyarê kir herelê lê xay. Wala şêxê canê bêje pole bişko qetayo elo mem gas pê kê mala min xay Allah bila kula xwedê tu yê bikevî mala şeytan û fesad û ewana çawa heta nîvê şêvê li ber deriyê min û şêxa dewil elo guhdarî kê xaya wala man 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 aman aman Axaman Şeyh Delali Xay Aman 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 Şeyh Canı Beje Vallahi Ale beroş xoş Axle jin zayor ahر li li wer lu lu xay. Wala şêxê canê bêje pane beyva mala xwe şewitî Wala heşîn di pêş pêş yo Helo hemî dawo yo mala min Bêje xwezî minê bizaniya kanê ji neta baqî xweştir e Wala ya jê xewal berê Elo dostu yo Xay Şêxê canê rebelê beje milan zawayay Ax leş gula zeher ker er here lê lê were lo lo xay Wala şêxê canê beje pale min û şêxa delal Wala mele gul çênê bo helal hevdo wer kir mala bini Wala were şêxê drawonê ahalo şêx dilolê Ax de bêje xwe dizanim min û şêxa delal Wala me dinya gir toba elo axreş bir kir. Xem. Şeyh canı rebele ve jaya ahre ve çeda Ala hewşa me day ah lê lê were lo lo Wala beya bala peyze hêdî hêdî diweşê Alol hemdê xwe do şêx dilo lê Beja xwe ziko ji xira xwe dira xwe dimrade min û şêxa delal bikira Aile nav li hevdo şevkê elo qedife daw Wala eman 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 Aqda eman eman lo şeyh dilawale Hey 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 Saet xweş Hecî. Tev û zimanê te sax bin. Belê Hecî ez dixwazim pirsekê dî jî bikim. Kerem ke. Tedê herema Garisa. Navê herema Belê. Navbera herema Garisan û a Botan çanda Botan de stranê wan û meqamê wan awazê wan de cudabûn heye ferq heye yan Belê belê her her herêmkê yanî te dî wa jê wa guhtine a jê wa guhtine ema car de mesela te dî xeberdan değişik e. Xeberdana alê buhta yê alê Şirnex û ya alê Gorisa hinekî ferqa wê heye çêdibe. Yoksa hene stirhanên eynî stirhanên wê de hinî değişik tên gotin ew değişik tên gotin. Ya niha em Li Botan û Behdînan û wê wê navberê em tev Em ê eynî buxta ye. Yek yek tê hesaba heremek de ya Behdînan heman çanda wî nêzê hev e lê belê navbera hereman wek ku em bên Şirnax û Silop û Silopî û Cizîre û Cizîr û an wê derdorê û li ba we cudabûn heye di navbera axaftinê de cudabûn heye navbera hunerê. Estirhan jî değişik hene welê de estirhanê me wê wan neêkin. Malum em car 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 ê hev dibêjin hema farqlî ne yani. Yani wek ku em bibên herem herem yani ew ferqa Eynî estirhana em ne wek hev dibêjin. Cudabûna wê mesele wek navbera wek Serhed û Botan ferqekî we mezin tune ne we? Navê gelê tune. Serhedê û Botan û yên mesele yên beriyê ku em dibên awazên beriyê yên Mêrdînê yên derdora Mêrdînê pê de heya diçe ew cuda ne. Yani ew qeder ferqekî werê cudabûnekî mezin navbera wan de tune ne we? Yani me de tune. A heta her Şirnex her Cizîrê wê wê alî de ferqekî welê tune. Yani te dî hin di meqam ferqe em ku guhdar dike gava ku meriv guhdar dike zêde di navbera wê de. Ferqekî welê mezin jî xuya nake. Yani navbera wê çandê de lewra heman herem e. Eynî ne belê aya. Te dê ji beriya sih 40 50 salî çiqas îstamela me ev xeba her ser milê Cizîrê bî em alê Şirnex da bab û kalê me nedihatin. Li wî alî diçû. Belê belê. Hecî te qala bavê xwe kir te got bavê min jî dengbêj bê rehmeta Xwedê lê bi. Yani dengê wî hana heye ya tune ne weye dengê wî. Dengê wî nemaye. Nema yani. 50 sal emrê Xwedê kirî. Yani dema qasetan. Xwedê hingê qaset filan tune bîn. Tune bû ne. Cem olê me tune bîn. Hebîn dera hebîn Ema li cem me heye tune bî. Ege stranê ku wê digotin yanî te ji stranê ji wê girtine hene ne we yani stranê ku te ji wê girtine ya yê wê bi xwe çêkiribû hebûn yani yê wê. Wellahî te dî ka wî çêkiribû ji wî ji dera anîbe nizanim ema me jê girtine. Me jî jê girtine. Ê baş e Hecî bi rastî ez strana gezê ji te bixwazim nizanim tu ku ew stran jî hem di derveyê dengbêjê botan kes wê nabêjin di herêma botan bi hedînan tê gotin. Lê her dengbêj jî behbekî zehmet e tu dikarî nizanim strana Şahîno ku tu bikarî bibêjî. Wala Şahîno Ez Şahîno pir jê hez dikim. Şahîno te dê a me bi xwe jî ya herêma me jî hebî. Ew bavê min digot. Belê. Û Şahîno jî Îsa Berwarî digot. Çend dengbêja li wî alî Herêma Botan dibêjin belê gelek dibêjin. Ew stran kî çêkiriye Hecî ya tu tê zanîn yanî xweyê wê stranê. Ez xweyê wê stranê nizanim. Belê. Erê ku tu dikarî bibêjî yan derfetê te gotinê hebin. Te dê ez karim bi ferda jê bêjim. Belê kerem kir. Te dê ez ê bi alê Îsa Berwarî de bêjim. Tu çawa tu dixwazî êla we dibê dixwazî Îsa Berwarî çawa dibê? Şahîno Xey Ay Şahina Teveman goba Davaze bidenge Amedi karengi da tema yo boy Ey holo boy holo Oy şahino boy Ay lê jê re dibêjin ê wa bibire Ay lê de tu rabe ser xwe Ay lê girê bide qarîşa yo yo nava barexta yo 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 Oy lê babo bimire Oy lê tu şepilê min e bigire birevîne Ay lê bibe cihê ora morê Oy lê jê re dibêjine miletikî wa bi sere Ay malam خیمالا بابی مشاهینو شاهینو دوازه بدنگ وامی درنگی دات ما یا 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 یا. Wey le şahîno Wey le jê ra dibêjin êwa bi texte Ay le tu rabe ser xwe Ay le gir bide qarşa Wey le sêberî we barexte Ay le tu çepile bine bige pravile Ay le tu mevece ora more Way le baba la la te va müşakta Ay malam En hey mala Hay le baba müşayir Şahina teve malik Hay Aile de be Ecevle hafine Aile kula Adile min tera xweş habine Aile xelke dünya aleme Aile de bece Ahmed gule Aile şahin O ile derd edilem şahine Ay malam وهي مالا بابا مشاهين Saet xweş. Spas mamosta ev meqamê Behdîna me Ev ya meqamê İsa Berwarî. Peki li bawe jî tê got, ber bawe cuda tê gotin. Gelek Orîkê ya me cuda ye. Yani gelek dengbêj dibêjin, min gelek dengbêja ez bawer im gelek her herêmê ayî cuda cuda dibêjin. Peki me yê bawe jî tu dikarî bibêjî? Bendekî jê bibe em em wê cudabûnên eger tu dikarî bibêjî bendekî jî ji yê bawe bawe çawa tê gotin. Öyle kurma Rana şayna dino beja Aile ve memara barkilo Aile ve mebeşi Aile şahin dino mal xarabu Devam kula çekici belge gulalu varihanu Ay Aile teve naqtem peyda kiş xwe peyda ke Aile ve me aile baş bikilo Ay şahin Adil ser şamale du cirana Ev ya olê me herêma me vê awayî diçinê. Gelek spas Hecî dev û zimanê te sax bibe ji xwe em ev strana Şahîn û di hêla Botan yanî wek destanekî bingeh pir tê hezkirin pir tê gotin û ji xwe ji derveyê bi dengbêjê Botan jî min nediye em kes gotiye nikarim bibêjin jî lewra dengê Botan Walla zemanekê me xweş digot. Di dengê dengê Botan herema Botan û Behdîna bi serê xwe tiştek cuda ye. Yani Xweda fayda min ha gotî ya bavê min bixwe bî. Yani bavê min eynî divê. Xwedê rehma xwe lê bike. Belê rast e herema Cizîrê û herema Behdîna wan dera jî cuda dibêjin. Min her dengbêjekî guhdar kiriye her heremekî. Lê ema tenê herêma Botan tê gotin. Yanê yekî dengbêjek Serhedê, yek Berwiyê, yek derdora Amedê tu ji wan re bibêje Şahîn û bêjin nikarin gotinekî jî nikarin gotinekî jî bînin bo hev lewra wê meqamê nikarin bigirin. Belê ev meqamê alê buxta gelek dengbêjê Botan meqamê din dibêjin stranên Berwiyê dibên yên van deran dibêjin lê belê Her dengbêj nikare dengê botan derîne ji ber ku ew botan, qirika botan, hewayê botan, ew terza botan bi serê xwe cudabûneke. Hecî em tiştekî dî bipirsin. Çend çeşît cureyên stranan di herema botan te dî herem herem cuda dibin. Te dî hinek tu di alê di Colemêrgê wa deran payîzok dibên pîre payîzok û hindek dibên heyranok, hindek dibên dîrok, hindek tiştekî dibên ew dijî dewlemendiya bota ye. Li herêma we çend coran dibên? Yani alê me de heyranok em nabêjin. Herêma me em nabêjin. Em dibêjin lawik. Em dibêjin payîzok. Pîre payîzok mesela. Li hêla Colemêrgê dibên pîre payîzok, di ku dadkevin jî dibên payîzok belê. Pîre payîzok em jî dibêjin pîre payîzok. Ema heyranok ew neyê alê. Çima pîre payîzok yanê ji gotina xwe ji ku digire yanê ku dibên pîre payîzok? Edî em dibêjin pîre payîzok, em dibêjin serêlî. Serêlî serêlî jî serêlî jî hene û payîzok jî hene. Mesela pîre payîzok ez karim nihuşte re Awayê wê bêjim kanî. Niha pîrapeyzok hema ne ji çêrkî tinê re tê gotin. Yanî stirhankê tinê re tê gotin. Yanî peyzok ev Yanî ku di dest pê dike di meqamekî dirêj meqamê wê hemî ji wan re dibe peyzok. Destpêkê te payîzok got ne weye strana Ew jî te dê ew jî evê dîk awazekî wê ye çiqikê wê ye. Ew awazekî payîzok ye pîre payîzok cuda ye. Değişik jî hene hêja payîzok. Yani ku pîre payîzok hê cudatir e ne weye? Payîzok payîzok cudatir e. Payîzok cudatir e. Ê baş e hecî em dixwazin îro meqamê ji ber ku me tu tenê mêvan kirî me got ku em hunera botan hinekî fêm bikîn. Yanê din tiştê botan, meqamê botan, cudabûna botan hem fêm bikin hem temaşevanên xwe bidin guhdarkirin. Qasê tu tem naxwazî zêde te biwestînin jî, tu karî kin jî bibêjî. Pîrepayîzokekî tu karî kin jî bibêjî. Yanê bi gora derfetê xwe gora tu dikarî bibêjî. Welê deng bide em guhdar bikin. Belê. Mesela ev stirhana hanê têra peyzok jî êkî ser evîniyê hatiye gotin. Di dua hev viye ne Xuda Teala qedera wan hev naniye negihane hev. Eva ser hev gotiye. Te zanî? Belê. Niha yê ê welê em dêjin dilgir. Ê ku dilê mû digire yanê ê ku mû tesîr tesîrê dide mû filan em ji we re ew hemû hemî ew peyzok in. Belê. Hay Aile biro derdal mi da bise derda vay Aile ve sebe derdal mi da bise derda vay Belê biro Axirênekî giran ketibî erd û esmanê bilind hemî diray. Ayrı hind bêjê bazirgane Xoca Elî bî da bî ser cisrê pira Mûsilê holê xirên û ketibî zengila. Ayrı hind bêjê na wela me min şivan bî şêv nîvê şevê peze xwe da bî kopê here kûlê Ayrı wez evdalê xwedê dibim na wela Ay lê keleş gewra min bî şev nîvê şevê robî bî serdarê lendanê Ay lê hole xirêno ketibî guhar û beniya way Ay lê wez ebda lê. Xwedê birîndarê Ay lê pane wezê ji derd û birînê xwe yê kul dinalê Ey hoy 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 hay xay Pîra peyzekî li me evdalê xwe de dest da bê ay li me wê nekirî bi ti kar û barê ku pîra kanûnê yê. Ay li milê bilê dibane oxil me bê ay li deştikê jêriyê dixwesta dela ji taviyê hûrbanê Ay li keçikê Sêdenga li kurî dike gazê Ay lê divê kurê mala bavê te xerab bû te çima li wayê havînê li min dey nekir. Ay lê pane wela wîro sê şev û sê roj e vay Ay lê me wê mehelê mal bilav binê Ay lê wez ebda Lê Xwedê birîndarê ye me Ay lê pane wezê ji derd û birînê xwe yê kul dinalê ye. Weylê pîra peyzekî li me evdana xwe de dest da bê ay lê çi peyzekî li min dereng e Ay lê wî lê wa bike Celal yal min cemidê Ay lê ser kehnî çik habêl Ay lê hîdî jina te pêjn û hesû te denge ye Ay lê kurikê Sêdenga keçikê dikir gazê be Ay lê divê sêwada Xwedê qerara Xwedê li canê min ketibe Ay lê wezê hingê terka bejna bilin çavê reş û beledê manê sor û gulê berdê ye Ay lê heta li ser singê bê ferşê hedê ye li ber guhê min Ay lê pana kefinê min ê bigire qirêj û zenge ye. Ay way wez evdo lê Xwedê birîndarê me Ay lê panê wezê ji derd û birînê xwe yê kul dinalê yê Ay hay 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 xeyî. Gelek spas. Gelek spas te bo zimanê te sax be Hecî. Em ê aniha navberekî bidinê dûra em ê dewam bikîn. Belê temaşevanê hêja em ê demekî kin ji we veqetîn pey navberê re em carek din pêşberê we bîn.